Eger em bizanîn ka egerê hatina me bo nav vê dinyayê çi ye, dibîtin gelek tişt gelek bar li ser me sivik bibin. Yani em eger nike em pisyarekê bikin, baş e eger hebûna me di vê dinyayê de ji bilî ku em îbadetê Xwedê bikin, Xwedê Teala em ê çêkire de îbadetê wî bikin. Em çi dikin di vê dinyayê de? Xwedê Teala em ê tînay da me îmtîhan ket, da me taqîb ket, da me biceribînît. Ji ber hindê jî eger mirov her musîbetek, her nexweşiyekê de bijît, eger bizanît ka sebebê hebûna wî di vê dinyayê de çi ye, ev bare dê li ser wî sivik bît. Eger ez hevrûkê feqîr bim û eger û ez bizanim ku ev e îmtîhaneke Xwedê Teala ya bi min kire, dê barê min sivik bît. Bes eger ez van tişta nezanim, bawer ke dê barê min gelek girantir bît. Gelek cara ez dibêjime biradera, ez dibêjime hevala, tu tişê tişti bi xwe xweş key û tu tişê bi xwe nexweş key. Yanî êşek li min, ez ê nesax im yan ez ê feqîr im. Ez şêm bêjim, Ya Rabbî ev tu çend heşm dikey? Ji vê dinyayê hemiyê te ev êşe îna min da li roja qiyametê pilên min pê bilind key. Da gunehê pê bixefirin. Da gunehê min pê bixefirin û pilên min pê bilind key. Wekî hedîsa da hate. Roja qiyametê kesê dê xir dê hîviya ken ez em jî wekî hû bayn û me nexweşî dî diwan da geş bayn evan pila. Belê şilakê dî ve tu şê jî bêjî ya Rabbî ma ez ê nivêja dikem ma kesê dî nebî. Ev ê dî xebera dibêjine te tu tu yê wan zengîn dikey. Ez ê nivêja dikem û îbadetê te dikem tu heriyê min feqîr dikey. Di çi lêt? Di nefsiyan demire. Ji ber hindê çi çare nabît. Bez ê gunehkar be û çare nabît. Ji ber hindê mirov destê xwe şêtin. Bi xwe xweş ket, bi xwe nexweş ket. Lewa em vê bizanîn em îmtîhanekê de di vê dinyayê de. Îmtîhana her yek ji me jî dê bi şiklekî bît. Xwedê Teala me hemiya bi êk cor îmtîhan naket. Êkî hey Xwedê Teala dê bi eyalekê xirab îmtîhan ket. Êkî hey Xwedê Teala dê bi jineka xirab îmtîhan ket. Yê dî dê bi nesaxiyeka berdewam îmtîhan ket. Êkî dî dê bi kêm endamiyê îmtîhan ket. Êkî dî dê bi zengîniyê îmtîhan ket. Tu jî bi feqîriyê îmtîhan kiri. Yê razî be, li qiyametê wekî pêxemberê Xwedê gote sallallahu aleyhi ve sellem cihê te gele cihê te biheşte inşallah. Ji ber hindê mirov vê bizanîtin dinyayê de em ê îmtîhanê de û eger mirovê razî bî dê xêreka mezin gehîte mirov dê beramberî wê biheşt gehîte mirov vi şekilê dê barê mirov sivik bît. Xwedê Teala di Qur'anê de nîşan me day. Ehesiben nasu en yutraku en yequlu amanna ve hum la yuftenun. Tu li çi hêviyê gelê bisurmana? Hîn hizrê ne bêyî îmtîhan, bêyî bêne ceribandin biçine biheştê. Biheşt wisa erzan nîne. Biheşt wisa erzan nîne de îmtîhan bi serê hewên. Ji ber hindê li vêrê min divê dibêjime kesê feqîr, kesê hejar, kesê destkurt çi cara xwe kêm nebîne. Hizir neke tu kesekî kêm di nav civakê de. Her çende xelk bi vê şekle berê xwe bidene te wekî te kerem kir seyda. Xwe kêm nebîne. Çunkî ev tiştê tu tê de te bi destê xwe bi serê xwe neynaye. Tu yê ji dayik bî tu yê feqîr. Taban mirov şêt, mirov şêtin xwe halê xwe bigorît, ez baba bigirî te ber. Bes wextê li destpêkê feqîrî bi ser te de têt, xwe bi kêm nebîne çunkî te xwe feqîr nekiriye. Ev e xwedayeke tu yê feqîr kire ku ew halê te baştir zanît û ew ew pitir xêra te divêt.